Li Amedê bi pêşengiya Meclisa Jinan a Tevgera Jinên Azad û Meclisa Jinan a Partiya Herêmên Demokratîk DBP mîtînga jinan hat li darxistin. Jinên ku li dijî hîşmendiya desthelata heyî, zêdebûna êrîş, kuştin, nijadperest û zeyentperestî dengê xwe bilind dikin, li Amedê kom bûn û bi dirûşmeya ji nijadperestî û zeyentperestiyê re êdî bes e. Niha dema azadiya jinê ye mîtînga xwe li qada stasyonê li darxiste. Hevseroka giştiya DBP, Saliha Aydeniz, rêveberên Kongreya Civaka Demokratîk, parlamenterên HDP Nuran İmîr, Semre Güzel, Remziya Tosun û Ayşa Sürücü dayikên aşîtiyê aktivîstên tajê û gelek jin beşdarî mîtîngê bûn. Di mîtîngê de hevseroka giştiya DBP, Saliha Aydeniz axivî û got ji Dêrsim heta Amedê, ji Botanê hetanî Serhedê, ji li vê qadê li ser piyane. Divê bêzanîn ku jin tu carî paş gav navêjin û wê serî li hemberî desthilatdariyê natewînin. Saliha dibêje, zextên ku niha pêk tê ji ber tecrîdê ye. Heke dengê rêber Apo bilind bi bedê demokrasî jî pêş bikeve. Îro kesên ku li Kurdistanê digirin, qala muxataban dikin û me her tim got muxatab Abdullah Öcalan e. Saliha Aydeniz de dawiya axaftina xwe de balkişand, li ser avakirina yekîtiyê û wiha got. Tekane rê avakirina îtîfaqê ye. Em ê di avakirina yekîtiyê de bibin pêşeng, mîtîng bi sloganan û gerandina govendê bidawî bû.